ENKS û PDKS wê li çendîn bajar û bajarokên Kurdî hijdemîn salroja serhildana 12 Adarê vejîne. Hîn jî çarenivîsa her sî peyamnêrên RT û Rêbaz News, Ehmed Sofî, Dara Ebdo û Sebrî Fexrî ne diyar e. Pêla vegerên derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe berdewam e. Toreke mafê mirovan li Sûriyê binpêkirinên dermafê jinan li Sûriyê hatine encamdan eşkere dike. Dubare silav şandeke rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi serokatiya Mihemed Elî Îbrahîm, endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya beşdarî di merasîma behîdariya hunermendê Kurd Adil Seyfiddîn Omer, Mihemed Elî Îbrahîm di lêdwaneke taybet de bo Arkê got, Xwedê jê razî xudan roleke mezin bû di dîroka wêje û helbesta Kurdî de. Bi dilekî xemgîn kovan îro em di behiya mamosta û nivîskar û helbestvan Adil Seyfeddîn kesayetêkî naskirî bû rola xwe ya giring helbesta kurdî de û nivîsandinê de naskirî bû civaka kurdî de her wiha li ser astê netewî ser astê civakî şopa wî xuya bî diyar bî hemî wara de hazir bû. Amade bû di hemî wara de ji bo xizmeta qadiya xwe û milatê xwe bike. Ji ber wê îro em dibînin xisaretek mezin e yek wek Adil Seyfeddîn hên cihê ra zû bû ji temenê xwe karî bêtir xizmeta helbestê û nivîsê ji qadiya kurdî re ji miletê xwe re civaka xwe re bike. Em îro xembar in koça wî ya dawî de wek roja heştê adarê çûyî ber dilovaniya Xwedê. Naskirî bû ji tevayî xelkê me re, xelkê Dêrigê taybet Adil Seyfedîn ez wek kesayetî min nas dikir ji salê notava. Di wê demê de te wek îro min her dîtiye di civakê de hazir ji bo qediya xwe, ji bo miletê xwe, ji nivîsê, ji helbestê re tu cara tu roja xwe nedayî alîgî herdem berdewam kar û xebat dikir, dixwest berhemê nivîsên xwe jî bide naskirin li nav miletê xwe de. Ji wan berhema gelek hunermendên Kurd yê bi navdar ew helbestê wi bi kar anîne û helbestê wi hatine gotin û bi strangî wekû hunermendê hêja Mihemed Şêxo yê îro em di bîranîna koça wî ya dawî de ne Mihemed Şêxo ê naskirî tevayî Kurdistanê xelkê me wî nas dikin. Ji ber wê ez dubare dibêjim Adil Seyfeddîn xweseretek mezin bû ji malbata xwe re, ji xelkê xwe re, ji heval û hogirên xwe re, taybet nivîskar û helbestvanên Kurd re, ji me wek Partî Demokrat Kurdistan Sûriye cihekî xwe yê mezin civaka Kurdî de hebû. Li warê û çopan Adil Seyfeddîn em dubare sersaxiyê ji. Malbata wî re, zarê wî re, ji xwe re ne ji hemî kes û karê wî re dixwazin cihê. Doktor Ehmed Melek di merasîma behîdariya helbestvanê Kurd Adil Seyfeddîn Omer de gotinek pêşkêş kir, tê de behsa rol û jiyan û xebata Xwedê jê razî kir. Em îro bi rastî dilekî xemgîn oxir dikin rehmetî Adil Omer. Adil Omer wekî mamoste Adil Omer wekî hemî rewşenbîrên Kurd ma'el-esef bi rastî jiyana xwe bi zehmetî gelekî derbas kir. Çi di warê nexweşiyê de bê û çi di warê madî de bê. Bi ew nexweşiyê wî bi rastî zehmetî gelek jê re bî jiyana wî de. Heta taliyê wê ne koça dawî kir duh. Adil Omer yanî wekû kesekî helbestvan bî, zimankar bî, demekî dirêj de dinivîs da di warê helbestê de û ziman de û hinek pirtûkê wî jî hene van her du waran de. Adil Omer wekû kesekî welatparêz bî, dilxemgîn bî, dilsoz bî ji bo doza xwe, ji bo doza kurdî. û dilêş bijî ser rewşa miletê Kurd bi rengekî giştî. Ve her demê wîna bi rastî dixwest ku miletê Kurd di xweşiyê de bijî û azad bê. Û ji ber wê jî ez dibêjim wek ku helbesta wî ya pêşî bî, yê yekemîn bî ya nivîst û hate stran hate hunermend Hemed Şêxo jî stran ya Azad û Şêrîn, Azada Şêrîn bî. Adil Omer wekû kesekî civakî jî bi rastî yanî roleka wî ya baş hebî di devera tê de dijî û kesekî erênî bî yanî. Peywendiyê wî yê baş hebî civakê re û kesê dorûberê wî re û devera tê de bî. Rastî ez dikarim bêjim Mamoste Adil Omer rehmetî kesekî erênî bî, her dixwest min û miletê wî na û doza wana, doza kurdî û pêş bikevê. Malbata Xwedê jê razî Adil Seyfeddîn Omer spasiya tevayê aliyan kir ku beşdarî di behîdariyê de kirin. Kurê wî tekez kir ku ew ê li ser rêbaza ku bavî wî pê pabend bû bimînin. Em xêr hatina we dikin qenata Ark. Em spasiya we dikin. Spasiya çekî bi me re hazir li ezama. Spasiya hizb dikin heme hizaba û spasiya pêşmerga hemû we dikin ku bi me re hazir bûn. Camêra hemka texsîr nekir. Spasiya teva dikin. We jî wek kure wek ma pêşmergeyî kurê mamosta Adil Seyfedîn ez spasiya hemika dikim. Înşallah em teqeyîdê bikin em ser vî tiştê ku bavê me me'liman diyan ser vê riyê bimênin ser rêbaza Berzanî. Înşallah bi izna Xwedê. Amerîka dibêje ku meha Adarê meha sizadana rejîma Esed e, dema revê ji sizadanê bi dawî hatiye. Ev meha ronahîxistine ser çawaniya şopandina Sûriyan û civaka navdewletî ji tawanan re. Hevdem li gel derbasbûna 11 salan bi ser şoreşa Sûriyê de Amerîka gefa sizadana rejîma Esed dike, ew jî di rêya balwêzxaneya xwe li Şama paytexta Sûriyê. Di meha Adarê de Amerîka helmetek ji bo ronahîxistinê li ser binpêkirinan rejîma Esed di dema 11 salên derbasbûyî de dest pê kiriye ku li gel destpêkirina şoreşa Sûriyê binpêkirinin rejîma Esed jî dest pê kirin û ku di encamê de kuştin, binçavkirin, koçberî û derbiderî çêbû. Balwêzxaneya Amerîka li Şama paytexta Sûriyê di rêya twîtekê re got ku di dema 11 salên borî de rejîma Esed binpêkirinan li dijî Sûriyan encam didê û demê revêjê sizayan bi dawî hatiye. Herwiha Balwêzxaneya Amerîka di vê mehê de twîteke din belav kir û tê de got ku ew ê di meha Adarê de ronahiyê bixe ser çawaniya şopandina Sûriyan û civaka navdewletî ji tawanan re. Balwêzxaneya Amerîka li Şamê li roja heştê Adarê ango Roja Cîhanî ya Jinan twîtek belav kir û tê de pîrozbahî li jinên Sûriyê kir û di dawiya twîtê de careke din tekezî li ser sizadana rejîma Esed kir. Derbarê çawaniya sizadana rejîma Esed Amerîka diyar nekir wê bi çi rengî rejîma Esed li ser encamdana binpêkirinan siza bidê. Şirovekarên siyasî dibêjin her çende Amerîka ev zincîra twîtan belav kiriye lê tu hêviyeka mezin li ser nayê girêdan. Ji ber ku Amerîka gelek soz di dema borî de derbarê sizadana rejîma Esed dabûn û yek soz jî bi temamî bi cî nekiriye. Weke şirovekarên siyasî dibêjin ku tişta balkêş di twîtên Amerîka de ew e ku hevdemin li gel pêşveçûnên Okranya herwiha dijayetiya civaka navdewletî ji Rûsya re li ser tevaya astan û Amerîka dixwaze vê derfetê îstiglal bike li Sûriyê ji ber Rûsya piştevanê sereke ya ji rejîma Esed re. Herwiha şirovekaran got ku bi van twîtan Amerîka didê xuyakirin ku êdî doseya Sûriyê jê re girîng e, dixwaze di rêya Sûriyê re fişarê li Rûsya bike, ji ber Rûsya welatê Sûriyê weke bingehek ji bo rûbirûbûna welatên rojavayî dibîne. Belê li ser vê babetê radiwestin temaşevanên birêz niha yekser zê biçim Elmanya li gel mêvanê me birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya da ku ez vê babetê li gel wî gotûbêj bikim. Birêz Ebdulbasit hevdema te baş be spas ku tîro mêvanê me ye. Amerîka dibêje meha Adarê meha sizadana rejîma Esed û dema revê ji sizadanê nemaye îdî wê rejîma Esed were sizadan. Destpêkê şiroveya te Li ser biryara Amerîka li ser sizadana rejîma Esed bizanibin. Kerem bikin. Birêz Ebdulbasit nizanim eger tu dengê min dibihîzî ya na diyar e dengê min nagihêje Birêz Ebdulbasit. Birêz. Nayê min. Dema te baş be. Ez ê pirsa xwe dubare bikim. Amerîka dibêje meha Adarê meha sizadana rejîma Esed e û dema revê ji sizadanê nemaye. Dixwazim destpêkê şiroveya te li ser biryara Amerîka derbarî sizadana rejîma Esed bizanim. Kerem bike. Dem baş bar baş bo te û temaşevana. Di pêşî de li vê meha cejna Azarê gelê Kurd pîroz dikim di hemû cejna de taban cejnê gelê Kurd di Adarê de gelek cejn hene, gelek xemxarî heye, gelek kuştin, gelek talan heye lê meha Azarê meheke taybet e ji bo gelê Kurd. Silav ji bo gelê Kurd taybet îro jî roja cejna. Celg û bergê kurdî ye. Bêguman hinekî yanî pirs temamî nehat bîra min deng yanî di çend gotinê dawî de pirsa te min guhdar kir. Ez ê pirsa xwe dubare bikim. Amerîka dibêje meha Adarê meha sizadana rejîma Esed e. Êdî wê rejîma Esed siza bide. Dixwazim bizanibim yanî ji ber çi di vê demê de Amerîka ev biryar stand. Şiroveya te li ser biryara sizadana rejîma Esed ji aliyê Amerîka çi ye? Çi şirove jê tê kirin? Belê, belê. Ji ber ku meha Avdarê meha ku şoreşa Sûrî dest pê bû û ewana tê diyarkirin û ev meh meheka ku miletê Sûrî serî hilda li hemberî rejîma Beşar Esed. Di nuqta dîtir de jî dikeve xala ku fişarê Amerîka li ser Sûriya wê berdewam bê. Ji ber ku hinek sistayî li ser rejîmê Sivik kir û taybet siza qanûna Sêzar yanî lê ev şerê Ukrayna hûn dizanin şerê cîhanê tevayî ye yanî hemû kes eleqedar dike. Bêguman ev helwesta Amerîka helwesteke tê diyarkirin û wê fişara li ser rejîma Beşar Esed berdewam bike bixwaze rejîma Beşar Esed ne weke hevalbendekî stratejîk ji Rûsya re Hûn dizanin jî yanî Rûsya û rejîma Beşar Esed hevalê hevî dijwar û xurt in bi hev re û taybet jî ji Yekîtiya Netewa de dengdana we li kêleka Rûsya sekinî. Baş e birêz yanî te jî te niha te amaje pê kirî ji ber ku wê 11 sal bi ser destpêkirina şoreşa Sûriyê derbas bibin lewma ev meh hat hilbijartin ji bo sizadana rejîma Esed. Birêz yanî ji ber çi biryara wê dereng hat? Ji ber çi piştî derbasbûna 11 salan niha Amerîka dibêje êdî wê rejîma Esed were sizadan? Yanî siyaseta Amerîka siyaseteke dûvdirêj e û ferah e yanî daîmen di stratejîya Amerîkî de şerê cîhanê di du heta niha siyaseteke yanî kesek bi temamî nikare bigihê armanca ku ew dixwaze yanî wek gotî bi erebî ensaf el hulûd di siyaseta Amerîka de di hemû wara de yanî di hêla Amerîka li Ewropa de di hêla Kendavê de yanî berjewendiyên Amerîka tê xwestin û ew stratejîya xwe ya dîtir bibe serî lê ev şerê Ukrayna şerekî stratejîk e ji bo Amerîka bêguman dixwaze ew mana Rûsyayê û xurtbûna Rûsya û taybet li Behra Spî de yanî gelekî metirsî ye ji bo Amerîka dixwaze dem hatiye û rejîma Beşar Esed li kêleka rejîma Rûsyayê hilêne û taybet jî hûn dizanin hatina Rûsyayê li ser biryara rejîma Beşar Esed bû. Ji ber wê yekê dema ku rejîma Beşar Esed serokê wê bê rûxan û bê hilanîn ew şer'iyet û ew zagona mana Rûsyayê cihê xwe nagire. Ji ber vê yekê jî dixwaze ew fişara ya li Rûsya bibe û bi taybet li Rûsya bikişêne qonaxeke dîtir û gelek cebehat û riya li Rûsya veke û dizanin jî tifaqatê Rûsya û Îsraîl gelekî giring in bi taybet ji bo sînorê Îsraîl dema ku Îsraîl jî Şewqa kesk pêxê ji bo hêlana Beşar Esed bêguman wê Amerîka dijwarî li ser Sûriyeyê de bê û gelek dosteyên Sûriyeyê hene yanî bi taybet karane çekê kîmyawî û taybet jî qanûna Sêzar. Belê yanî tu nabînî ku Amerîka di vê demê de em bêjin siyaset û stratejiyeta xwe li Sûriyê yan jî derbarî Sûriyê guhertiye tu em bêjin pêşveçûnên Okranya Bi vê biryarê tu girê dide. Ji ber ev pêşveçûnên ku niha li Ukrayna çêdibin ji krîza Ukrayna şerê di navbera Ukrayna û Rûsyê de lewma Amerîka niha dixwaze li Sûriyê fişarê li Rûsyayê bike. Bêguman yanî ew hat xuyakirin yanî ino Amerîka ji ji Iraqê Sûriyayê navekişê ji ber ku cihên stratejîk in ji bonî wêna. Yanî îro dema xurtbûna Rûsyayê li Sûriyayê Bêguman wek xurtbûna Rûsyayê li Ukrayna û li Behra Reş û ya Erzom yanî evana hemû stratejîk ji bo Amerîka. Ji ber vê yekê jî ne mumkin e Sûriye bi weke dewlet, weke welat, wek xak hemû bi Rûsyayê berde. Ji ber vê yekê jî dem hatiye ku Sûriye Amerîka stratejiya xwe bi xurtbûn li ser fişara li ser guhertina Beşar Esed bike. Ji ber vê yekê jî ew twîtera Balyozxaneya Tirkiyeyê, Amerîka bêguman ceddî ye û hûn zanin jî yanî îro Amerîka gelek fişara li dewletên Kendavê jî dike. Divê biryara xwe zelal bikin li hemberî şerê Ukrayna û di dilî û nakokiyên Ewropa jî bi taybet îro Amerîka û Brîtanya dixwazin şerê li Ukrayna şerekî dost û hevalê wê hişkere û zelal vebin. Yanî. Bêguman wê Beşar Esed wek çawa qedera wî, wek çawa pêşeroja wî bi ya Potîn ve girêdayî ye, bêguman wê pêşeroja Sûriya jî wek pêşeroja Ukrayna bi hev ve girêdayî ye. Siyaseta Amerîka çi Rojhilata Navîn, çi li Asya, li Ewropa bêguman wek hev meşênê û evana tiştekî wê pozîtîv bê ji bonî pêşeroja xelkê Sûriya û mana Beşar Esed nemînê da çareseriyeke siyasî li Sûriya bê danî bi taybet û piştre ew xelkê Sûriyayê ku penaber bûne li Ewropa wek nerîn teban mimkin e ew Ukrayniyê li Ewropa bela bûne piştre jî wa xelkê Sûrî vegerên erda wa ji ber hûn dizanin ne mimkin e welatên Ewropa karibên vê hejmara mezin ji penabera ra jî de ber vê yekê hinek yek ji xeyaratê Amerîka in û divê Sûriya çareseriyek bê da wa xelkê wê jî vegerên bi taybet Ewropa fişar li ser kêm bi bi taybet jî hûn dizanin şerê Ukrayna yê enerjî gelekî wê bandoreke negatîv û gelekî li xelkê Ewropa bike û evana şerekî gelekî dijwar û wê dirêj bê. Evana jî bêguman çareseriya Sûrî wê hinekî rehetiyê bike ji Ewropa re bi taybet wa vegerin penabera. Birêz em ê vegerin biryara Amerîka û destpêka axaftina te de te ronahî xiste ser em bêjin sepandina sizayên Amerîkî bi ser rejîma Esed de. Yanî ne cara yekê ye, her kes dizane ne cara yekê ye Amerîka biryarên wiha derdixe, dibêje wê rejîma Esed siza bide lê her car jî sozên xwe bi cî netanî. Gelo vê carê Amerîka cidî ye ku biryara xwe bi cî bîne, rejîma Esed siza bide? Zanê lava wek min got yanî îro mana Beşar Esed bêguman biryareke gelek welat pê ve beşdar in bi taybet Îsraîl. Yanî Amerîka ne mumkin e Sûriye wek cografya wek jeopolîtîk ji Rûsya re berdê û bi taybet jî hûn dizanin nakokiyên îro li şerê Ukrayna eleqedarî Tirkiye dike, eleqedarî Îran dike, welatê Kendavê dike û Sûriye cihekî xwe yê siyasî cografî ne kêmî Ukrayna ye di Rojhilata Navîn. Heker Ukrayna ser Behra Reş e, Sûriye yê ser Behra Spî ye. Bêguman yanî Amerîka ne mumkin e wêhêlê Beşar Esed wek hevalbendekî, wek metirsiyê li ser Îsraîl bike, hevalbendê Hizbullah, destekê Îranê ye, biguhazê weke quwetek destê Rûsya de bêhre bi taybet Behra Spî yanî gelekî metirsî li ser berjewendiyên welatên dîtir dike û hûn dizanin jî gelek gaz û petrola got Behra Spî de heye wek çawa îro şerê gazê û petrolê li Behra Reş de yanî îro ev şer şerekî aborî ye hûn dizanin jî Sûriye cihekî xwe polîtîkî siyasî gelekî giring e wek çawa Ukrayna di hundirê Rojhilata Navîn. Birêz ji xwe wekû di raporta me jî dihat yanî çawaniya sizadana rejîma Esed nehatiye eşkerekirin. Yanî Amerîka bi tenê gotiye ew ê rejîma Esed wê siza bide niha meha sizadana rejîmê lê çawaniya sizadanê eşkere nekiriye. Yanî eger em bêjin çawaniya sizadanê neyê eşkerekirin diyarkirin heta çi radeyekê hêvî pê tê girêdan li gorî nerîna te û cidîbûn dide xuyakirin. Amerîka wek qanûna Sêzar gelekî dijwar bû derheqa Sûriye de û hinek hewldan bûn ku Beşar Esed vegerin Camîa Duwel Erebî. Yanî ew şerê îro li Ukrayna li ser hemberî Rûsya bêguman yanî li Sûriye ne tiştek e li ber wa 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 sizayên aborî ku li hemberî Rûsya de. Yanî îro dixwazin alternatîfeke enerjiyê li Sûriye Rojhilata Navîn de ku rê li pêşiya enerjiya Rûsyayê bê kirin. Li ber vê yekê jî îro gaza çi li Iraqê bê, çi li Sûriyeyê bê, çi li Kurdistanê bê îro alternatîfek de karibin wê gaz û petrola ku Ewropa û ser îtîmad dikir li ser Rûsyayê karibin alternatîfeke dî diyar bikin û bigihin Ewropa. Ji ber vê yekê jî mesele vê carê Amerîka şerê xwe û biryarê xwe cedî ye ne weka carê dîtir. Ji ber hûn dizanin Îsraîl neçar e vê carê vê helwesta xwe diyar bê gero bi taybet Li kêleka Amerîka bisekine ya li kêleka Rûsya bisekine hûn dizanin jî Rûsya jî gelekî îtîfaqiyatê wê bi Îsraîl e ji bo şerê li hemberî Sûriyeyê û bi taybetî nexurtbûna Hizbullahê li hemberî Îsraîl û bi taybet çekên atomî yê Îranê ku gelek metirsiyê li ser pêşeroja Îsraîl û li wê welata û bi taybet di welatê Kendavê dike. Îro jî Petrola Kendavê çi Îmarat be çi Erebiya Siûdî digel wa welatê dîtir karibin hinek alternatîf ji bo welatê Ewropa û piştevaniya Amerîka ku karibin rê pêşiya energî û petrol û gaza Rûsyayê ku bi rastî bû weke rêkê nema karibe Ewropa heta dawî îtîmadê ser Rûsya bike. Belê zor spas ji bo mêvanê me Birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji Elmanya bi awayekî rasterast li gel me bû. Zor spas li ser amadebûn û axaftinên te. Tên ser rewşa Ukrayna temaşevanên birêz 15 roj bi ser operasyona leşkerî ya Rûsî bo ser Ukrayna derbas dibin. Îro ji bo dîtina çareseriyekê ji rewşa Ukrayna re Wezîrê Derve yê Ukrayna û Wezîrê Derve yê Rûsya li Tirkiyê civiyan. Îro li Antalya û bi beşdariya Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu civînek di navbera Wezîrê Derve yê Ukrayna Dîmîtrî Kulba, Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya hate encamdan. Piştî bi dawî hatina civînê Wezîrê Derve yê Ukrayna kongreke rojnamevanî li dar xistê de ragihand ku civîn de bi dawî bû bê ku tu derencaman derkevin. Diyar kir, danûstandinên wî li gel hevşanê wî yê Rûsî Sergey Lavrov dijwar bûn. Da zanîn jî ku wî hemû hewlên xwe ji bo dîtina çareseriyeke diplomatîk ji bo kareseta Okranya kirine. Di mijara agirbestê de tu pêşketin çênebû ji ber ku destûr bi Lavrov nehatiye dayîn ku li ser mijarê gotûbêj bike. Wezîrê Derve yê Okranya destnîşan kir jî ku Rûsya dixwaze Okranya xwe radest bike. Lê ev nabe. Okranya bihêz e û dê şer bike û xwe radest nake. Derbarî ziyanan jî Rûsya û Okranya amarên cuda derbarî şer de belav dikin. Di çardemîn roja şer de, artêşa Rûsya tevî ku hewl dide ber bi pêş ve biçe û dorpêça li ser bajarên mezin yên Okranî, bi taybetî jî Kîev, Giharkiv û cihên din tundtir dike. Li pênc bajarên Okranî jî agirbest ragihandiye. Wezareta Berevaniyê ya Rûsya roja heştê Adarê ragihand, ji destpêka operasyona Rûsî bo ser Okranya 2482 pêgehên serbaziyên Okranî hatine armanckirin ku 87 ji wan navendên hemahengiya serbazî yên artêşa Ukrayna ye, 124 ji wan sîstemên dije firoke, 79 pêgehên din jî sîstemên radarê ne hatine têkbirin. Her wiha 866 tank û zirêpoş, 317 top avêj, 634 barhilgirên serbazî û 81 balafirên bê balafirvan jî kirine armanc û têkbirine. Lê Rûsya heta niha tenê carekê amara kuştina serbazên xwe belav kiriye, ew jî piştî hefteyekê ji destpêka êrîşa Rûsya bo ser Ukrayna bû. Li gorî wê amarê, 498 serbazên Rûsî di şerê Ukrayna de hatine kuştin. Lê Wezareta Berevaniya Amerîka pêşbînî dike ku di navbera 2000 ta 4000 serbazên Rûsî li Ukrayna hatibin kuştin. Ji aliyê xwe ve Ukrayna jî di riya daxuyaniyekê de amar belav kirin. Li gorî daxuyaniya Wezareta Berevaniyê ya Ukrayna, ji destpêka şer ve hêzên wan bêhtir ji 12,000 serbazên Rûsî kuştine û hejmarek serbaz jî dîl girtine. Wezaretê da xuyakirin, ji destpêka êrîşa Rûsya ve û ta roja Sêşemê hêzên wan 48 balafirên şer, 80 helîkopter, 303 tank, 1036 otombêlên leşkerî, 120 topavêj û 27 sîstemên dije mûşek yên artêşa Rûsyê têk birine. Eşkere jî kir, bi sedema bombebaran û topbarana artêşa Rûsyê bêhtir ji 200 dibistan, 34 nexweşxane, 1500 mal û avahiyên sivîlan wêran bûne. Derbarî sepandina sizayan bi ser Rûsyê ji aliyê Amerîka û Yekîtiya Ewropayê, wezîreke Ferensî dibêje, Yekîtiya Ewropa nikare qedexeyeke temam li ser hawirdekirina petrol û gaza Rûsî deyne, weke çawa Amerîka kiriye. Got, 27 welat wê tedabîrên tund bistînin. Ji niha û heta dawiya salê divê em bikaribin du li ser sê ji hawirdekirina xwe ya gaza Rûsî kêm bikin. Da zanîn jî ku Serokê Amerîka Joe Biden bi xwe gotiye ku rewşa Amerîka ji ya Ewropa cuda ye. Niyaza wî nîne ku ji me bixwaze em jî biryarek bi heman rengî bidin. Roja Sêşemê Biden biryara qedexekirina hawirdekirina sûtemeniyê ji Rûsyê ragihand ku di heman demê de Brîtanya soz da ew jî heta dawiya salê wiha bike. Mehek û sê roj bi ser binçavkirina peyamnêrê ARK û radyoya Rêbaz Sebrî Fexrî re derbas dibin û ta roja îro ti agahiyek li ser çaranivîsa wî tune ye. Roja pêncê Sibatê Meclîsên PYD li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê girtine ser mala peyamnêrê ARK Sebrî Fexrî û bi şêweyekî hovane ew binçavkirin û berev cihekî nediyar ve birin. Ji wê demê û ta roja îro ku ev e mehek û sê roj çêbûne hîn jî çaranivîsa rojnamevan Sebrî Fexrî nediyar e. Her wiha ev e 19 roj bi ser binçavkirina Ehmed Sofî Dara Ebdo peyamnêrên ARK Azadiya Rojavayê Kurdistanê û Rêbazê Newsê derbas dibin hîn jî çaranivîsa wan ne diyar e. Di berdewamiya helmeta binçavkirina rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Melîsên PYD'ê ve heman Melîsan roja 19 Sibatê her du peyamnêrên Dezgeha Azadiya Rojavayê Kurdistanê û Radyoya Rêbaz Dara Ebdo ji bajarê Hesekê û Ehmed Sofî ji gundê Bana Qesrê yê bi ser bajarê Dêrikê ve revandin, berev cihekî nediyar ve birin. Ev e 19 roj bi ser binçavkirina wan derbas dibin, hîn jî tu zanyariyek li ser çaranivîsa wan tune ye. Pêla vegera malbatên Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam dike. Doh du malbat vegeriyane navçeya Şiyê. Li gorî agahiyên ARKê ku malbatek penaber ji Tirkiyê berê xwe dan navçeya Şiyê, her wiha malbateke din ji Helebê vegeriyane navçeya Şiyê. Du perçe vîdyo ji me re hatine, em ê bi hev re lê guhdar bikin û temaşe bikin. Niha dîmenên vegera malbateke ji Tirkiyê hatiye navçeya Şiyê. Belê temaşevanên birêz û ku niha ma me je pê kirî ku du malbat vegeriyane Efrînê, malbatek ji Tirkiyê vegeriya. Niha jî em ê perçe vîdeoya ku ew malbata Kurd ya ku ji Helebê vegeriyaye navçeya Şiyê temaşe û guhdar bikin. Belê temaşevanên birêz li ser rewşa Efrînê û bi taybetî vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe Efrîna Rojavayê Kurdistanê vê babetê li gel mêvanê xwe helbestvan Mihemed Murad ji Swêdin hat tevlî me dibe. Bi xêr hatina te dikim birêz Mihemed. Destpêke dixwazim ji te bizanibim. Yanî ji xwe pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe ne tiştekî nû ye. Ev pêl ji ji mêj ve ye. Niha careke din xelk vedigerin ser zêdên xwe. Wekû niha me dît jî du malbat yek ji Tirkiyê vegeriyan Efrînê malbatek jî ji Helebê. Di destpêkê de dixwazim nerîna te ji pêla vegera derbederên Efrînê tevî zehmetî û astengiyên ku tên pêşiya wan rijdin li ser vegerê bo ser zêdên xwe. Ji bo we, ji bo hurmendên erkê û ji bo te bi taybetî. Bi rastî eva derfetek baş bû ji me re hatî dînandin ku em karibin vegerin ser mal û milkê xwe. Yanî peneberî ji me re ne ne hel e yanî. Bi rastî li gundê Qermîliqê ji gundê Qermîliqê du malbet vegerîne bi navê Ednan Şimo û Arif Hisên Beklero û ji bajarokê Şiyê jî çar malbet dîsa vegerîne. Malbeta Ezet Mihemed Yûsif bi leqeb vê re dibên Mala Firîkê ji Libnanê vegerîne û malbeta Omer Cemîl Seydo ji Helebê vegerîne û mala malbeta Mihemed Ehmed Yûsif malê Eşkeşê hew jî vegerîne û malbetekî din malê Mistefa Çolaq malê Kûpê hew jî vegerîne û em hêvîdar in ku her yekî derfet. Ji vê re çêdibe karibe vegere ser mal û milkê xwe baştir e. Baş yanî ev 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 hejmara ku niha te ameje pê kirî hemû di van çend rojên derbasbûyî de vegeriyane di vê mehê de. Belê belê evana hema di va çend rojna de vegerîne û niha çend mal çend malbetê di jî hene xwe amade dikin ew jî înşallah yanî hîro siba du siba ê vegerîne va di rojna de vedigerin ji Libnanê û ji Helebê. Baş birêz yanî diyar e tu rewşê tu baş tu dişopîne yanî agahiyên te li ser rewşa Efrînê bi taybetî pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe heye. Dixwazim bizanibim yanî li gorî peywendiya te li gel wan behsa astengî û zehmetiyên ku têne pêşiya wan nakin, çi zehmetî tên pêşiya wan heta ku digihêjin ser zêdên xwe? Bi rastî wek va lijnê ezm va yek duristkirinê ji bo mal vegerandinê xelkê wek soz dane me yanî înşallah ti astengî çihê nebin û heya niha jî me têkiliyê xwe bi kesê vegerînin re me kiriye ti astengî heya niha tune ne û hêvîdar im ku yanî rastî bi rastî astengî nebin yanî pêşê jî nebin lê hema gelek Lê hema gelek malbat hene, bibûrîne. Lê hema gelek malbat hene dixwazin vegerin îmkaniyê wan jî tune ye. Malê di wan hîn vala nebûne, hîn jê re vala nekirine. Eger yanî cihetên me ê ku xwe hunerê Kurd dibînin, silavê me ji giya re hene, heger kanibin bi wan re alîkar bin jî ewa ê baştir be yanî. Baş e, ev ev komîteya ku nuh wê were avakirin dixwazim li ser bisekinim. Yanî dest bi karê xwe kiriye ya hîn dest pê nekiriye? Di hin ciya de dest pê kiriye lê bi resmî hîn pê nekiriye. Lê hema yanî soz hene ku yanî astengî ji kesekî re çê nebin û her kes karibê biftilê ser mal û milkê xwe. Baş, birêz yanî piştî ku ev malbat vedigerin ser mal û milkên xwe li gund û bajarên xwe, tu astengî ji wan re dirûst nabin ji aliyê komên çekdar ve, malên wan gelek malên wan hatine desteserkirin, malê wan li wan tên vegerandin yan heta niha tiştek çênebûye? Heya niha heya niha ê ku vegerîne malên wan jê re vala kirine û çûne malê xwe û me têkiliyê xwe bi wan re kiriye, kesekî heya niha tişt ji wan re nexwastiye û bi wan re kesekî astengî jê re çênekirine. Lê malbetin hebûn dixwastin vegerin demê ku ew tîrorîstê Ebû Emşe li wê derêkê bû, malê xwe daxwaz kirin, mal jê re vala nedikirin. Ebû Emşe 10,000 dolar ji wan dixwast. Hêvîdar im ku niha derfet vebe înşallah malê wan ji wan re vala bikin û her kesek vegerê. Yanî wek sozê dane me, wek sozê dane me înşallah yanî astengî çênabin û her kes ê bigînê mafê xwe û vegerê ser mala xwe û milkê xwe. Hêvîdar im ku xelk vegerê yanî. Baş birêz te behsa dûrxistina Ebû Emşe û çend çekdarên din ji postê wan yanî piştî ku ev biryar derheqê wan de hate stendin Rewş bi taybetî li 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 navçeya Şiyê çawa ye? Kiryar û binpêkirin kêm bûne? Xelk çi dibêje? Rastî bi rastî kêm bûne lê hema tiştekî nuh pêda bûye. Ewa jî propagandayê ê Ebû Emşe ye yanî. Yanî niha meselen dizî derketiye, heva zahirak nû teze ye. Dizî derketiye û pezê xwe ew kesên bi Ebû Emşe re pezê xwe ber di nav zeytûnê di xelkê. Ji ber ku namakê bigînin xelkê şiyê ino Ebû Emşe baştir bû, emanet eman pir bû û emn û eman hebû. Yanî ewa jî propaganda ji aliyê Ebû Emşe de ye û kesêk bi wî re alîkar dibin. Lê hêvîdar im ew tiştina hemî rawestin yanî. Baş ez dixwazim tenha te bangek te arasteyê xelkên Efrîna Rojavayê Kurdistanê kir. Bi taybetî di vê demê de ji ber ku niha careke din pêla vegera derbederên Efrînê zêde bûye, êdî xelk vedigerin mal û milkên wan jî li wan tên vegerandin. Ew kesên ku hîn venegeriyane yan jî hîn tirsek li cem wan heye ji ber berdewamiya binpêkirinên Komên çekdar li Efrînê tu çi ji wan dibêje li ser vegerê? Bi rastî ez. Bi rastî gelek kes heye dixwaze vegerê. Ava jî wek wek îxtîbarekê ji va lijnê durist bûye re ku sal ku li ser sozê xwe bimînê. Heger xelk xelk temaşe dike heger gi astengî çênebin gelek kesê vegerê. Xelk li îviyê ye ku binêrê hevkesê vegerîne çi bi wan re çêdibê. Heger sozê xwe bînin cih û astengiya ji kesî re çênekin Ez bawer dikim gelek kesê vegerê ser mal û milkê xwe. Belê. Ji Swêd birêz Mihemed Murad helbestvan tu li gel me bû zor spas li ser amadebûn û axaftinên te. Zor spas bo te û bo qenata Ark TV jî. Her du rêxistinên Hewlêr û derûberên wê yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vexwendinek ji bo vejandina hîjdemîn salroja serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurd belav kir. Rêxistinên Hewlêr û derdorê wê yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di vexwendina xwe de cemawerê Kurd vexwendî kir ji bo vejandina hîjdemîn salroja serhildana 12 Adarê roja şehîdê Kurd. Li gorî vexwendinê merasîmên vejandinê wê sibe roja Înê demjimêr pêncê êvarî Li baregehê Rêxistina Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku dikeve filkeya Zîraa de werine lidarxistin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê vexwendinek ji bo vejandina ser roja serhildana 12 Adarê belav kir. Encûmena Xwecehiya Rojhelatî Qamişlo ya ENKS'ê vexwendinek belav kir tê de got, Sibe Înê hîjdemîn ser roja serhildana 12 Adarê bi vêxistina mûman li pêşiya Ofîsa Rojhelatî Qamişlo ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li pêşiya malan û dukanan û bilindkirina alên reş li ser banê malan û dukanan wê were vejandin. Her wiha got, Seredan ji bo yê mezarê şehîdan wê roja 12 Adarê kom bibin, ew jî piştre wê berev mezaran ve birê bikevin û vexwendin jî giştî ye. Her wiha Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê vexwendinek ji bo vejandina hejdemîn serroja serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurd belav kir. Her du encûmenên xwecehî yên Til Temir û Ebû Rasên yên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di vexwendina xwe de cemawerê Kurd vexwendî kir ji bo vejandina hejdemîn serroja serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurd. Li gorî vexwendinê merasîmên vejandinê wê sibe roja Înê demjimêr pêncê êvarî li baregehê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li Til Temrê wê werine lidarxistin. Rêxistina Koçera ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vexwendinek ji bo vejandina hîjdemîn ser roja serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurd belav kir. Rêxistina Koçera ya PDKS'ê di vexwendina xwe de cemawerê Kurd ji bo vejandina hîjdemîn ser roja serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurd vexwendî kir. Li gorî vexwendinê merasîmên vejandinê wê roja şemiyê 12 Adarê Demjimêr 11 nîvro li cem mezarê Şehîd Basil Hacî li gundê Til Xenzîr werine vejandin. Di heştê meha Adarê wate beriya du rojan helbestvan Adil Seyfedîn Omer li kampa Domîz koça dawî kir. Di vê raportê de em ê behsa jiyan û xebata wî bikin. Hêvî û xewnên wî ew bûn ku Kurdistaneke azad û serbixwe di jiyana xwe de bibîne. Lê hêza qederê hişt ku xewnên wî bi cî neyên û kul û hesretek di dilê wî de bimîne. Piştî ked û xebateke dirêj di xizmeta doz û çanda kurdî de di 72 saliya xwe de dûr ji zêdê xwe çû ber dilovaniya Xwedê. Helbestvanê Kurd, welatparêz û dilsozê doza xwe Adil Omar Seyfedîn Mihemed ji dayikbûyê sala 1950 ye li gundê Til Xenzîr yê ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve ji dayik bûye. Xwe wekû kurê bajêr dibîne ji ber ku xwendina seretayî, amadeyî û navendî li bajarê Dêrikê xwendiye û zarokatî û jiyana xwe bi rojên xweş û nexweş li wir derbas kiriye. Di ciwaniya xwe sala 1969 de dest bi karê wêjeyî û nivîsandinê kiriye. Nav li xwe kir Azad Perêz, piştre bi navê Dadmendê Kurd hate naskirin. Jiyana min li Sûrî li ber Xwedê dame li Rojava gundê Tilxencîr li wir Xwedê dame 40 kîlometr dûrî Dêrikê ye lê nayê bîra min yanî min xwe lê kê dîtiye çar salî sê salî pênc salî ne me tê bîra min ya neçû medresê û li wir mezin bûme min xwe lê kê dîtiye yanî saetî bar dikim kurê Dêrikê ne ê gund. Tevî ku zehmetî û astengî di bidestxistin û komkirina pirtûk û jêderan di wê serdemê de hebû, dîsa jî wekû xwîngermekî kurd pirtûk û helbest û jêder û çavkaniyên kurdî bi dest xwe ve dixistin û dixwendin û xwe bi zanînê dewlemend dikir. Di sala 1974 an de bawernameya bekalorya bi dest xwe ve xist. Li Kolîja Wêjeyî zimanê erebî di Zanîngeha Helebê de hate pejirandin. Piştî ku gihişt sala dawiyê ji zanîngehê, ji ber ku rewşa tê re derbas bûye nikarîbû xwendina xwe berdewam bike. Piştî ku rewşenbîr û hunermendên Kurd nas kirin, têkilî û peywendiyên xwe berfirehtir bûn. Di sala 1972 an de hunermendê navdar Mihemed Şêxo helbesta wî, Azade Şêrîn kire stran û ew stran bi şiweyekî berçav, nexasim bi dengê hunermendê navdar re belav bû. Vîna wê eşqa helbestê ket dilê min de yanî min radî gelek cara dinivîs yanî mihawet kir ku tişt nabinivîsim. Vê talê 69ê taliya 69ê heftiyê helbesta Azade Şîrîn Hazir kir. Dor 72 bû, 73 bû ez dibêjim nema tê bîra min. Rehmetî Mihemed Şêxo me Qamişlo dît. Mala kurmetê min digotanê Ebdulcelîl Hesen. Navê helbestê Azada Şêrîn. Azad tu şêrîn her kes dinêrîn Dê were birde azade şêrîn Çav westiyan hingî te dinêrîn. Sê çar rêz hene Mehmed Şêxo rehmetî negotibû. Min nivîsî bû got ku dirêj e min ew negotin. Evê ku negotîn tu hingivînî Şeklê evînî tu oksîjenî Tu hingivînî şeklê evînî tu oksîjenî Heyvanê jînî ava jiyanî xweşiya giyanî Dê were vir de azada şêrîn Çav westiyan hingî li te dinêrîn. Nazik delalê, nûrha şimalê, Ruhnî li balê, tarî di malê, Azade rindî, dermanê kurdî, Dê were vir de azade şêrîn. Helbestvanekî xwedî prensîp bû, li ser rêbaza Barzaniyê Nemir kar û xebata xwe dikir. Çendîn dîwanên wî neçapkirî hene. Herdem digot divê em bi pênûs û çanda xwe bixebtin û wê berhemê di xizmeta doza kurdî de bi kar bînin da ku bibe wane û dibistan ji nifşên bêre. Herwiha xewna wî ew bû ku nîştîmanekî azad û serbixwe bi parêzvaniya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û li ser bingeha dibistana rêbaza Barzaniyê Nemir û serokatiya birêz Mesûd Barzanî were damezrandin. Amancê me qewmî jî hebîn ê netewî. Me dixwest em kurdî gotî weke ji xeynî xwe tora me hebe, xwendina me hebe, televîzyonê me hebin, alama me hebin. Ev tişt peyda nedibûn. Ca em digane hev bê bê ku hikûmet bihêlê an gelek carê tedayî jî dikirin. Em digane hev şeveke xwe nivdorandin me behsa helbesta kir, behsa êş û az Alamê xwe dikirin nexweşiyê xwe. Çi rengê em ê pêş biketin, çi rengê em bibin heqê xwe. Di jiyana penaberiyê di sala 2015 an de tûşî nexweşiya şêrpenceyê bû. Ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve neştergerî jê re hate kirin. Di heştê Adara sala 2022 de li Kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê dûr ji warê xwe koça dawiyê kir û li goristana Misêrîkê ya Yekîtiya Hunermendên Kurdistan Sûriya Şaxê Duhokê salroja koçbarkirina her du hunermendên Kurdistanî Mihemed Şêx û Seîd Yûsif vejand di ahenga vejandinê de ku li Hola Kongiran li Domîz hat lidarxistin. Partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û jimareyek hunermend, kesayetiyên rewşenbîr û civakî amade bûn. Di merasîma vejandinê de behsa jiyannameya her du hunermendan hate kirin, her wiha gotin jî hatine pêşkêşkirin. Serkirde û helbestvana Kurd Diya Ciwan di merasîma vejandina salroja koçberkirina her du hunermendên Kurd Mihemed Şêx û Seîd Yûsif amade bû gotinek jî pêşkêş kir. Vê mecanê de diyar e hîn maye ku em gilan û kazimê behremendan bihênin. Lê îro ji berê çê bû. Şairek dibêje dibêje heger ez ji bêhna bimirim bila piştî min dilopek ava li erdê be. Yek jî dibêje bila çiyana min de rêzek te bibê nivîsandin. Çêtir e piştî mirina min kitêbek li ser biçe. Ev her du hunermendên mezin weke du çiyane di hola hunera kurdî de. Li ser asta Kurdistanê her çar parçe ne tenê li Helebê ser asta Rojava. Her du di medreseyê cuda Mihemed Şêxo cidiyeta xwe de weke çiya bû. Weke çiya ji çiyayê Kurdistanê. Seîd Yûsif gula civaka hunermend e. Eger berî ji erdê bata wê yê dora xwe bikeve. Di medreseyê temame ji hev cuda bû. Ji bo min û di çiyayê mezin di huna hunera kurdî de wek me gotî ser astê Kurdistanê. Herwiha helbestvanê Kurd Rojdiyar Hemê di salroja koçberkirina her du hunermendên mezin Mihemed Şêx û Seîd Yûsif gotinek pêşkêş kir. Di şer û aştî ez im. Tim û herdem dibêjim, tim û herdem dibêjim berî her tiştî Kurd im. Tim û herdem dibêjim berî her tiştî Kurd im. Ne mafê min dimire û ne ez jî diweşim. Tim û herdem dibêjim. Xwedan xak û nehîkim, Xwedan xak û nehîkim, Asîman û dîrok im, Mirin ji min ditirse, Xweş bizane naşikim, Di şer û aştî ez im. Ji dinyayê re jîn im, av û ba û buhar im, Xwedî ser û bipirse, tim yekem û balkêş im, Di şer û aştî de ez im. Ji aliyê xwe ve hunermend Serdar Beroj jî di merasîma vejandina salroja koçberkirina her du hunermendên Kurdistanî Mihemed Şêx û Seîd Yûsif amade bû, kêfxweşiya xwe bi amadebûyan û vejandina salrojê jî nîşan da. Belê temaşevanên birêz bi vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe berî bi dawî hatine careke din ser nûçeyan bîra we dipînin. ENKS û PDKS wê li çendîn bajar û bajarokên Kurdî hîjdemîn saroja serhildana 12 Adarê vejîne. Hîn jî çarenivîsa her sî peyamnêrên RT û Rêbaz News Ehmed Sofî, Dara Ebdo û Sebrî Fexrî ne diyar e. Pêla vegerên derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe berdewam e. Toreke mafê mirovan li Sûriyê binpêkirinên dermafê jinan li Sûriyê hatine encamdan eşkere dike. Belê temaşevanên birêz bi alîkariya tîma Arkê geştan nûçeyan ji we re hate pêşkêşkirin. Ta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.